Eva hîn dibînin rêwresmê Çarşemba Sor li parêzgeha Laleş li qeza Şêxan. Cejna Tawisê Melik e ku piraniya Êzidiyan qesta parêzgeha Laleş dikin û li binê parêzgehê her kes zaro, mezin, jin û zelam bi pêxasî diçin ta ku digehine parêzgehê. Di vê rojê de gelek merasîm têne gêran. Ji wana digel avabûna rojê 366 şemal têne hilkirin û jin nanê germ dipêjin û li der û cînanan belav dikin. We çendîn merasîmên dî yên girêdayî mîsolojiya Êzidiyan di vê rojê de têne encamdan. Da ku bizanîn kesên pişikdar bo vê rojê çi dibêjin. Cejna Çarşema Sor e, cejna Tawsî Melek e, cejna gelê me yê Êzîdî ye, cejna gelê Mezopotamya ye. Di wê behanê em em jî weke nûnertiya PYD'ê li Başûrê Kurdistanê em cejna gelê xwe pîroz bikin, bi bi gelê xwe re bin. Gelê me li ku cejn bike em li wir werine dîndin. Şahî li ku hebe em li wir werine dîndin. Paçe saxiya we û Xwedê heqa Xwedê bi sitirandin û ew li me vegêrnan em çûne cihê xwe bes e. Mala wan av e. Wela em xwarinê dikin, dewîha dikujin, em nînî dipîjin, em hêka sorê dikin, em diçîne îlaliya ku do, em kulîlka serê xwe vedikin, ev îda me. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.